ava kirne de. Yani de mesela misal ki dibêjim de dema ku şekir nexwe, şîranî nexwe, zarî wî da nexweşiya hestiya û dirana çê nabe. Tiştekî yani eva tiştekî balkê şey insanê me gerek van tişte hêjê haydar bin. Mesela şekir jiyana me de tiştekî ne şert e. Hînbûn e. Çawa yekîne cigarê dibe, alkolê dibe, tiştê dî dibe, şekir jî hînbûn e. Ji me re ne lazim e? Em dixwazin vana bi insanê xwe bidin fêmkirin yedî ji ana şûn de bir hayewan ji van tişte hebe. Hêjeyim te got şekir ji bo jiyana insan ne lazim e? Naxê. Mesela mejî bi şekir jî naxebite. Sistema nava xwe de ew wan tişte çê dike. Yani ê ku ji derve em radikin ew ji me re ne lazim e? Sadî yek e. Mesela canê me de ciyê ku şekir dikire sadî giraniya me de sadî yek e. Belê. Ev sadî yek xwarinê de jî em sadî yek bigirin. Nabe sedama zirarê. La belê em berî qazarê xwe cêbê wan em bêjin çentkê wan tije şekir, şîranî, çikolata dikin û em dibên bira mejî wan bixebite naxêr. Tiştê ku em zanin wisa ye. Yani ev meselê şeker glukoz yani ne şekeri tenê me distîn nav xwarina jî. Jî nav xwarina jî. Radike. Em xwarin. Veya wek mamoste gost tişkîtê ximser mesela nexweşik me giran şizofren. Şizofren jî etiyoloji yani sebebê wê araştırmışkin tiştê hani tıp ser teoriya iyi. Nel ser kanun yani. Kanun tu tişkî tespit dike veya %100 wereyî, 100% wereyî divê. Tıbbiyet veya pırandık. Ancak iltihap mikroba em tespit dikin em divên veya 100% sebebi ve ev mikrobu. Ama tu lê de mikroba jî mesela vê mikroba dikeve canê me min nexweş dikeve canê te nexweş nake. Yani tıbbiyet 100% tune. Yani yek ve 100% wereyî veya ne rast. Şizofren jî mesela sebeba ve tiştê en mühim genetik. Hatta divê 7-8 sorumlu genetik. Ama tu vek dorê jî tiştê dorê jî riskê zêde dik. Mesela divê zarokê ziftanî çêbûyê riska şîzofrenî pê zêdetir. Vê xweta diya wî teorî ne nefsa hoca? Vana teorî tabii giş teorî ama riskê zêde dik. Hamilelik zor derbas kirbe dayika wî şizofren zêde dibe. Doğuma wê zor çêbibe, zahmet çêbibe zêde dibe. Zahmet te çiman yani zor doğum dibe ya. Yani mesela xweta çêbûyî, zor çêbû hinek gebelî, hinek çêbûn doğum hinek zor çêdibe. Yani neş qalewbûn ya jî em bêjin ji şeşmeyî heftmehî were. Newsa? Newa yani zor tıbbiyet yani xweta çêdibe, zahmet çêdibe. Yani teşkale çêdibe. O dibe mesela dayika wê CMV enfeksiyonê, viral enfeksiyon, nexweşiyê vîrusê, CMV nexweşî pêr hebe zarok şîzofrenî riska wî zêde dibe. Yani mejî jî wereyî yani genetik tiştê em pir şekillenma ve genetik ama tiştê derbas jî dike pêr nexweşî çê dike. Mesela qizamixê nexweşî, soruk. Cana sekel lawr dimîne dibe SSP. SSP jî mejî dixwe. 18 salî dertê. Wî havît mesela ruh piştî yani divê ya çar ro derbas dike ruh dikeve canê zarok hundir zikê dayik. Belê. Em divên qey vaya yani xweta zarok zik debe malzarê debe em divên qey tiştek pasîf yani dur tişkî nake zarok ama warê mezûm dibe xwe. Halbuki ne warê dur jî mejî dişxule. Veya jî çawa mere delîlik ve çawa ye mesela xweta mere mejî pê gerek tişkî em mühim mere xewê peyv xew. Yani xew ji bo mejî jî pir baş e, bo can jî pir baş e. Xewê du evre heye. Nan rem. Nan rem xewa giran e, rem jî xewa sibik e. Yalnız xewa sibik pir xewna jî divîne. Elmandin jî zêde dibil vir. Elmandin heta berê medresat feqî seydeyan belkî ana jî warê mi? Mamostê me digo berî rakevin jî derza xwe tekrar bikin werê rakevin divê. Çünkü divê xewa xwe jî tê tekrar bike elmandina te wê zêde bibe. Yani wek vî havî
Xotan normal zilam ki erişkin mezin hava gran zêdeye. Çünkü laşê wî jî mezin bûye hava gran dinlenmiş çibi. Elmandina wî jî her dere kêm dibe insan. Emir dere elmandina lazım buna elmandin kêm dibe. Ama zarok de zike dayket 24 saatat 18 saat 20 saat xewê dermast. û gelek vê xewa gelek surave remê dervast. Yani remê jî divên çi hinek yazar divê ev elmandine. Ma tişta dielime. Wek çi çawa bimeş, çawa jiyana xwe dewam bike, ew çawa bikirî. Wana giş elmandine ki refleks. Refleks ama orê xweber naye ki ew jî elmandine ki. Mesela cana mejî felç dibe refleks jî hûnda dibe. Mesela bejin diyeka mesela ben bejin wî havî xweta malzarê zarok mezin dibe ihtiyaca wê xûnê yani qalbê wî hindik dişo xûna dayîk derê. Wî havî yani dayîk têkev depresyonê zarok jî stres hissê dike. Dayîk psikolojiyê ne baş be. Mesela anka nav psikiyatrî em veya dipeyvin em de mesela dayîk nexweş e em ilaç bidine nedine. Hêdî em qaymişî vî alî dibin em divê em ilacê bidine. Zarara ilacê zarok, zarara stresa dayîkê zarok kêmtir em divê. Yani stres nexweşiyê, psikolojî bêtir zararê zêdetir. Ev jî çawayî ev ya jî em divê ya me jî zarok me jî heye. Vê me jî tişta dielime. Ama çi dielime? Mesela te jî bîstî xweta zarok hûn çê dibin hinek ulkat davê nav avê. Heta avê dilîze. Nafetise. Wek veya jî elmandinî ki. Vaya gişî zikê ca xwe dielime veya. O Rus mesela boyuna zaru nav avê da ev sistem ji wan Ew derket. sistem jî yani nafetise lawk. Nav avê tan suda doğum dibe ya ve rahattir. Vaya giş elmandinî ki veya gişî em pir me jî çê dibe. Wî havî me jî yani zikê dayîk dest şoğlandinê dike, şoğlandina heta mirinê dewam dike. Elmandî jî heta mirinê dewam dike. Mesela hinek dîsa ez ser şizofrenî örnek bidim. Mesela teorik divê ki ev nöro gelişimsel e. Nöro gelişimsel çawa divê veyat me jî teye. Ama belirtî derketin 18 salî, 20 salî, 18 salî. Divê sevaçi me jî tebe veya sevaçi 20 salî dertê divê nöronavên gelişima xwe tamam nekiriye. Xweta nöron mezin dibe mezinbûnê belirtiyê nexweşiyê jî lê peyda dibe yani. Wê nexweşiya tê teye ama nöron gelişma xweta tamam dike işte otizm, şizofren, bipolar ve nexweşî psikiyatrî giranê vana wê çayê dertî. Belê. Hecem ez ê tişek virda wekî ser vê gotinê lê zêdekim. Na Abdullah Hoca got yani ji weledandinê zehmet sermêjiyê insana mirova ye ji em bêjin zarokan tesîr dike. Me basa wek bêjin di kuvetê de di avê de ku dohum jî kir ku Avrupayê ez warim zêdetir jî vê yekê dikir. Tirkiye jî hîdî em pir orus van tişta bikartînin. Orus dike Belê belê. Ev sistema wan e la belê ev welatê Ewropî, devletê Ewropî sistema wan da jî em bêjin jînekologê wan hinek dera de ev disiplînê wan heye bikartînin. Zaro dema ku avê de tê dunyayê ev em bêjin ew fizyolojiya wî û êdî ji halê normal daha baştır dibe. Eca sezeryan ku em dênin serê ji ber ku mesela hinek sezeryan jî ew dibe. Mesela em bêjin aqilê sezeryan wek bêjin aqilê doğma normal û ya da avê de. Avê. Kam bana hinek vekin. O hinek qewmê biyanî hene mesela pîrekê wan zarû tînin dunyayê tu carî ew û zarû eş nabînin. Ew jî heye. Qewmê biyanî em ji wan re dibên vana wehşî ne la belê denek sistema da ji medeniyetê pir pêşin. Hayvana da çê dibe. İnsana da çê dibe. Bu got belkî de ew da de hayvana da çê ve mesela. Niha ev tiştê ku te goya dixwazim bînim ziman sezeryan wek rihet xwanê dike la belê bûyîna zarû em bêjin sistemekî fizyolojîk e.
ev دوی سیستم دا زارو دما کو ام دبن بلکی تنگاسی لچید و ده هنک تشت لوی گرانتن ev اساسی وی ev هنک فیزیولوژی سیستمی وی شیار دبن دخبتن ام بیجن هورمون وی اندوکرین سیستم وی دخبتن جبر وی که بوینا زارو نورمال tüm sezeryanê baştır. Hem ji bo zarî hem ji bo dê. Ew yek. Duyem zarî ku sezeryan tê dunyayê û normal tê dunyayê ê ku sezeryan tê dunyayê ji diya xwe bakteriya ranake. Bakterî dema ku normal Bakterî baş û nebaşî. Bakterî xezina herî mezin jiyanê da ku hat dunyayê şûn da xezina herî mezin jiyanê da bakteriyê ku ji diya xwe radike. Ev normal wexta bê dunyayê. Mesela li Amerîkê ji sed pîreka sê pîrek sezeryan tînin dunyayê. Li Ewropê sê û pênc tînin. Li Tirkiye 1990 têbîra min li Batmanê, bajarê Batmanê çi pîrek çû jinekolog sedî sedê wan sezeryan hanî dunyayê. Niha navbera Tirkiye sedî şêst û pênc e. Yani pîrekê ku derin jinekolog ji sedê wan şêst û pênc sezeryan tîne. Wê hewayê zarî xwe tîne dunyayê. Ew sezeryan dema ku tê bakterî ji diya xwe ranake, bakterî dor ber heta canê wî da sîstema wî ava dike bedelekî giran lê çê dibe. Ew yek. Noktayekî dî jî ez dixwazim bînim zimen çi qas îmkan da be li mal zar û hanîn baştir e. Çima zarî wexta ku li mal tê dunyayê bakterî flora malbatê radike. Esas xezîna wê mezin ew e. Nexweşxanê de wexta bê dunyayê ku endîkasyonekî mecburî tune. Yani bijîşk bibe ev zarû gerek li nexweşxanê bê dunyayê ew şert ki ew tune be zarî xwe bira miheqeq li mal bînin dunyayê. Tabii berê mesela em tev jî li mal hatine dunyayê mesela. Ez dixwazim hijmarekî bidim. Mesela ê ku nexweşxanê zarî hanîne dunyayê em pir kêm çarin. Sê zarû ne, yek du sê zarû ne, em pir çarin. Labelî ê ku li mal zarû tîne 8, 10, 12 heta 20 ez zanim. Yani malbatê ku en az dikim 20 pîrekekî bir zarû haniye. Min ji jinekologê me pirs kir got me 24 diye. Yani pîrekekî 24 zarû haniye. Yani şertê malê ku mecburiyetikî tune ji bo anîna zarû herî baş e. Em hatin ser avê. Av ew reaksiyona wî esasî fizyolojiyê wî çi ez nizanim. Labelê Orsa vê kişf kiriye o zarî ku wê derê tên em bêjin ji avê ra hunerê wan pêş daye, mejiyê wan daha xweş dixebite. Ewa jî çi ye ez nizanim. Yani mejiyê wan xweş dixebite. Mana wê yani li gorê insanên dinê em bêjin Ferq dike. ferqiyetek heye. Yani bi ferqiyeteka berbiçav heye. Bele. Ev teoriyeka diyam jî heye. Swazim vê yekî ji me basa şekir kir. Diyam em nizîkê sab 10-15 sal navbera wek bêjin em mala apê min û em bi hevdûra em jiyan. Mala apê wana her tim her sibe her şevaqê helawê dixwar. Şîranî. Me jî zeytûn bû, panîr bû, wek bêjin firingî û me xwê lê dikir. Yani tiştê xwê jî li mala me zêtir bûn. Diyam digo sedema ku te bûn sözelcî ji ber ku we te bi xwê dixwar ew jî tevvek bûn sayîsalî ji ber ku ew jî şîraniyê xwarin. Me basa wek bêjin şîraniyê kir. Yani şîranî ji bo mejiyê merva mihîm û girîng e lê şîranî ji amûrên dijî, ji xwarinên dijî, ji xurekên dijî ez dikare vana bigire. Ve naverê dixwazim tiştekî din jî bînim ziman dibe ku bîr vekim. Mesela xwe. Xweya niha berê Xweya karê hebû mesela. Xweya karê, xweya girs digo. Niha li hinek herema xweya behrê jî heye. Hinek dibên xweya Hîmalayê ew jî heye. O niha li her derê xweya fabrîkê heye. Xweya fabrîkê da 12 kîmya hene ku dema ku dikevin canê me ew metabolîtê wî wek siyanûrê tesîr dike. Pîreka ku du cana hemleye bi wê xweyê em bêjin xwarinê xwe, nanê xwe, tiştê xwe hazir ke ew wek siyanûrê derbasê bebik jî dibe, mejiyê wan bebika bê oksijen dimîne.
oksijen avi kemtere. Siyanür tesir avi heri mezin nahile embejin vakta ket caneme nahile oksijen bigice ciyoku o ciyoku da sistema caneme vi bikar bine. بله Heri problemi vi mezin eve. Ev zaru mejivan kemtir oksijenli kirin jiber ve ki xabat mejivan da ketiye. Mesela xoye ki faktörü ki xoy çıkas fark dike. Jiber ve ki xoye kare بله ya ji xoye gırstı ben. Leher deri xoye gırs. Bu mane tezahür. Ayatus. Eri. هجه Fikir من ben. gelek mesajın de derbar jibirkirne da dema ku mesa jibirkirne te yani unutkanlık ete Böyle. ya ras az yani medreseye me kurda da cümle ku mamosteye me alemi me o bejim malaw seyda me ji ve ke jmara ferkirin goten nimeteke jibirkirin peşe program hem henek bahsa jibirkirna hoş zikir از gelek جبر کو هندک رازم 4-5 ساعت روزانه رازم و 3-4 سال زیاتر جه از رازم جبیر کنامن زیاده بی یعنی از زو تشتاش بیرد کم belki can cana med veje ola az mazın dibe merv mazın dibe vak ma goya hanek nöronun mervajin zanım gelo be mazın bu nera kem dibe na az ve kişte pırsım le goten kitap başa bu koş bir necbi kine ejir vak veje haftiye de se habat khoynim وصابيك وجاج بيركنام زيادتر بيه برم كتابك تخوان بكي 10 سال 20 سال دبيرام دابو نها از 10 جارة تخوينم 15 جارة تخوينم زور دهشيم داد بينه اوه مسراج بيركنه حقا نعمتك يا نخوشينك اف ساليه نخوشين مزنبونينه چو دبي مرب لب Peşiye soruya saras bakın. Jbir kırın tunne. Mecid tışk jbir nak. Aynen. Bilinç heye, bilinç öncesiydi ve peşya bilince bir de bilinçaltı, dünya bilinci heye. Her tış kayıt tabi. Cik. Rekol hey geri çağırma. Yani xota tutuş ki xwandin, gerandin, dîtin, bîn kirin, tam kirin. Bana gış kayıt tabi. Ama te çava xota tu bixwaze ez tama veya çabû te çava bîni bîra Ya dökmek ya, veya hocam mühim. ya. He? Hozya dökmek ya buna mesela perver kırna Bak bilgisayarı. Ama var şey ne abi? Bilinç öncesi yani peşya bilince hoş değil. Tu habki zor hep hobi de hemen te birata. Vak mesela tıştık speedy tibi naye birata vak tu ve kadaha divine kadaha spi ve hemen te birata. بله Ya tu zor el xwatine tu bağlantıya kurmuştuk ki tu ve acaba veya çabu veya te birata. Ama bilinçaltı had bir kırım pır zoru. بله Jbon veya teknik eyvak hipnoze. Mesela hipnoze mamostaka bu dugo yani az doğma te az karım benim binata. Xota tu çebu kil kelakata bu abata çebu dorata çabu kija ode bu yani çebu ya. Yani بله mesela tu dred meşe سکاکی قلبالق Ankara کی yani Kızılay Kızılay demeşe do kelakata 100 حب ورد 1000 حب ورد 20 حب ورد در bastı be. O yek tadı kalbi çantayı tadı kafe. Xotam ben tel Kızılay çidi mamosta tebe vallahi yek ilmi kalbi yek var ilmi kalbi çantayım kat. Ez ben xotat ve saatat kit vir derbas bu ve saatat kit vir derbas bu diye ya takafa xor ya çisanım ki derbas bu. Halbuki mesela bak hipnoze mera te seanse te vana jibe te valla yek cil sor vir derbas bu yek cil shin vir derbas bu şine kıkvari derbas bu pire kıkvari derbas bu zlam kıkvari derbas bu. Bana yani nektişte te çik vane ekstrem yani vane yani belki wan 1000 insana jî şiklê wan tu bînî bîra xwe tu ji me tarîf bike. بهیپنوسه Yani Bixêra hipnoze. bixêra hipnozê. Be hipnozi dibe. Bê Ez dixwazim mînak serxwe bidim. erê Ku müsaade te hebe. Naha carna tedî carna gavadî te got ez tişta bîr vedikim. Bele. Esas tu bîr ve nakî. Tu wê rê fêr bî mejiyê xwe paş ve em bêjin lêgera wî berevpaş bibe ê ku tu dibê min bîr vekir tev yek te vîrate. Jiyana me de pir mînakê wê hawayê hene. Carna tiştekî li min diqewime ya edime eva çawa bû hêdî paş ve difikirim tam
aynı rastiya wî jî aynı şeklê wî rast jî tê bîra min tê berçavê min ewa tev insana de heye yani keke Abdullah got bîrvekirin tu carî tune me jî çi girt ew derekî muheqqeq cihê xwe diparêze Divê me wî çawa paş ve vegerîne. Yani mesela tiştên zaroktiye ew hînbûne Cana tê bîra me var. Cana te bîra mesela tu Hînbûne. dişolî tu sorî ke em ji te sawab bikin tu tişkîn zan ama tu dikeve test sınavî tu işaret dikî rast dertê tu şixulî aslında tu divê mişxwar qafê xwe davît halkî tu ji qafê xwe navêtî yani tu şixulî ve tu seba şixulî tu veya tê bîra te hawakî tu Evet. çê dike mesela ji bîrkirina mezin pîrbûnê Alzheimer nexweşiya Alzheimerê demans xurifandin divê ev kurbanciyê Belê. demans mesela em pir bîrkirin divê nexweşiya dem dipeyvin dûr jî bîrkirin tune qayîtbûn xera dibe qayît xera dibe dûr jî mesela Nexweşî neke yani. Nasıl ejder? xurifandinê tu xwediyê nexweş hate divêya wela xweca viya baş e em dipeyvin qala çel sal berê dike ama em divên do te çi xwariyê nizane em divên do vê qedaha vê telefona te xistî ku nizane ama qala îlkoqula xwe mekteba xwe meelmê xwe cîranê xwe dike tu wir diçî yaqin hafıza yani qayîtbûn xera dibe me jî qayît nake dîsê ji bîrkirin asta plana du dadê ama me re divê qey ji bîr dike halbuki qayît nake wek veya ji bîrkirin tune yani her tişt havakî cîkî qayît dibe tabii mesela insanê wekte pir kitaba dixwîne wekte işte pir dengelî mesela xwarina xwe baş dike sporê dike spor pir mühim yani anka nav millet em divên spor divê qey sadece ji bon canê ji bon 2 kilo mere bide halkî ne were ji bon me jî ji bon psikolojî jî ji bon her tiştî spor yani rojê nîv saetî çel deqî hepkî jî quveta me cî bi hişka mezin hepkî hişka mere bimeşe pir fêdeyê wek vî havî vana mesela rîska Alzheimer kêm dike Alzheimer jî nexweşî genetîk aslında nörobiyolojî genetîk e Ha genetik. ama rîska wê kêm dike yani genete te hep jî derketina wê kêm dike yani Ya hocam rîska mesela- wê kêm dike wek veya yani ji bîrkirin aslında tune ama tu bixwazî tu bîne hişê xwe tu nikare bîne hişê xwe veya aslında hawakî baş jî nav ilişkiyê mirov hat baş e rasta pir kev nebûz navê ve yeni bin yıl yani 2000 sala 2000 wan derketibû burada yazî hefta sonê Sebtullah da xweş bû ve ji bîrkirinê jiyan dewam dike me re her tiştî bînî bîra xwe veya jiyan ew biherime yani bifikir insan ne robot tu nikar têxi şeklikî tenê şeklikî tenê bimeşe cana hey em teval bin em te jî em ê şer bikin em mamoste jî em ê şer bikin bifikir vana her tişt bîra te dimîne filmke ya Yeşil Yol Melê. Orada İki girsey devek. ya divê hiç tişkî ji bîr nakim o ez pir Xemgînim. pir dixeherim pir üzülmüş dibim ya wek veya ji bîrkirin wî havî me tiştê me davê hinek binya bilinç altî û nayê bîr ama vaya tişkî baş ama wek mesela te got ez dixwînim ama ne wek berê tiştik mühim virt yaş emrê me her derbas ve tiştê me re yani Bîne kategoriya xiyara ya. hepkî bîr her yaş nöron hey ya nöron bemre geri dönüşe tune yani ama nöroplastisite yani xwe tamir dike tam ne berî bimrandinê xesar dîte bi xwe tamir dike ilaca EKT mesela tedaviye EKT şok tedavisi divê nav millet ev jî tedavî pir rind e millet hepkî jê ditirse bela sebebê ditirse temel mekanîzma wê şixulandina wê xûna derin me jî zêde dike û wê xûnar koruyucu faktör em divên tiştê me jî muhafeze dike wek BDNF brain derived neurotrofik faktör wana zêde me jî hem üretilmiş dibe hem jî derin me jî zêde Yani wê çaxê nöroplastisite dibe yani nöron xwe tamir dike ew dendritik
dentritê ve em kabloyê wê em dibêjin kabloyê wê zêde dibe, morfolojiya wê baş dibe, fonksiyona wê zêde dibe û mesela depresyon lê kêm dibe. Em pir em depresyonê çê dikin. Tişkî mühim işte ew yani her sal derbas dibe ev gelişme nörona devam dike aynı zamanda alîkî jî yıkım em dibên xerabûna wan mirina wan jî zêde dibe. Hani me tişta bînî bîrê zor. Şeklik de mesela te got xewa min e baş e. Em ser te misal didin kusurê nener. Estağfurullah. Mesela xew ji bîrkirina insan kêm dike. Yani xewek düzenlî mesela em xortat insanî ciwan wek emrê me em divên 6-8 saata gerek razî. Hinek hene mesela öğrenci tên talebetên di şuğulu sınava üniversite çend saat radikavit ve 4 saat veya ne baş. Hele duy aşit 18 sali gerek en hendik 7-8 saata rakavit. Şuğulandına hoş gori ve hava xwe ayar bigî û raketina en başî berel gunda hani melê aşa azandı da radiketin melê sibêj azandı da radbûn ya. Vücut mejî xwe gorî ve ayar kiriye. Xewa em başî 10-11 mere rakeve û serê sibê 6-70 mere razî. Ecem Ew teke hormon henin mesela mejî melatonin mesela nörotransmitter hormon nörotransmitter ew veya xewê düzenlemiş dike regüle dike ew gorî saata regüle dike. Mesela kortizol heye. Ew jî hormonike. Kortizol can dedi insan. Bele. Yani dinç dike. Veya çendat zêde dibe serês ve 6-70 zêde dibe. Tam can tête kortizola da zêde dibe. Vücut dikeve alarmê divê rab tişkî bik tu vê kortizolê dikujî tu dîsê radikeve. Yani tam Mesela o saate antidiüretik- okey mejî tabii. xaptanına mejî yani. Tabii. Hem vücut hem mejî. Te got saat çenda Mesela- hocam kam virem sa dubare bikin. 6-70 kortizol. haftayı şevaki. Antidiüretik hormon heye. Mesela veya hem farklı fonksiyona var jî şixeyni ve jî mesela tu nar destmeja çûk. Veya jî şev vücut salgılamış. Hipofiz goya mamosta hipofiz hipotalamus burada. Ev jî zêde dibe. Xota zêde dibe tu rana be destmeja. Normalde bro 3 saata 2 saata hinek saatê carkê derê destmêjê. Ama şev tu 8 saat aradikam tu narib xêra wê hormona zêde dibe. Bro zêde nabe tu xewa te qalitesi dibe yani qalita wê kêm dibe. Hinek hene divê ew 8 saat aradikevim 10 saat aradikevim ez dîsê canê min değişi dîsê ez betilandî radikevim. Tu saat çenda radikevim divê wele divê siyat radikevim heta 12. Evê hene xew qaliteliye. Yani ve metabolizmayı mesela ve metabolizmaya xewê ya ji bo ku meriv Bon mejî ji bo mejî fonksiyonê xwe baş bivîne xew pir mühim e veya jî gerek en xweşa xew êvarî 10-11 rakeve 6-70 jî rabe. yani Gorî veya tabii em wer divên de gorî mevsima jî değişti bir rast. Min de ji vê Em yekê divên diurnal ritim. Mesela anha 21 Haziran roja en wek pejor herî dirêj. en dirêj. Roj Vurdu şev dirêj dibe xewat ev kêmtir be. İhtiyaca vücut jê ev kêm. Vê çaxê mesela divê mevsimat melkê du ma tu 6 saata rakev jî baş. Yani ve okey Ama çava çetke Mesela mejî bu 22 Aralık'ı Kasım Aralık veya tu vurdu gerek tu 8 saata rakev. Belki 9 saata. Yani sabah veri şbon nahoş fehim gaz benim meja aşağı ol meja sve. yani ve Bana sistemi az heceme. tişki mühim ve bana tamaşavan per baş godari bike veya em dven zarok em zaroke xwe xeradik. Mesela hani em derin nevanti acarna em ser zaroke xwe zarok mesela fakira saat 7-8 radikeve meles be radbur rana keve diye bavan ay av çi ve nail em rakevin meles be hatta dozde ev niro rana keve zaten fizyoloji evi gerek var evi gerek tuşu var evi ama sabah diziyete sabah filmete daha da yazda da turana keve zarok rad keve zarok abaştı ki xodeji var çekri zaten koti emir da ya almandına xaveji zike dayık
ام بفین خودی تو به زکی دایک هورمون گوری ویا خو عیار دکن زاروک ببک اما موانخرا دکن اوان جی گوری خو راست دکن بله sonra em divên wala divê çi rast gençlik ê elden belki. gidiyor xort ji dest derin divê em hîna nû çêbû zarokê 3 salî sabah çi melê sibê radibû rana keve ya kortizol emir dide divê rab tu dê bav tu lê dixî tu divê rakev بله wî avî xewa xalî te jî 2 saetê dê rica me qarişî zarokan e heta 3-4 sal jî xewa xwe hûn gorî zaroka ayar bikin xusirê ne bera kes xusirê ne nere xewa xwe jî hûn gorî zaroka ayar bikin aslında psixolojiya wan jê bas bi mesela em ji nexweşiyê xwe özellikle depresyon bipolar em divên kî xewa bibere düzenlî bin mesela bipolar du sê roja bê xew bimîn jî manîk atak derbas dikin بله veya jî hûn zanin alîk manîk atak alîk depresîv atak ev jî ser mejî dîsê nörotransmitter hene dopamin serotonin nöroadrenalin denga wana xera dibin tabii genetik şekillenme yani genetik jî ser pir risk e ama ve genetik çi dike genetik yatkınlık hebe genetika wî müsait bi û wek bêxewbûnê wek stresê tişkî jî carna hat serî carna nehat serî nexweşî peyda dibe ایجا مثلا نوع خفتنا خود تباسا کو وی شو وی مسئله وردا دست بکرو یعنی نعمتك کو مرف جبیر دکه bir vekirin جبیر وکر نعمتك جبر کو لی هنک تشتا تجاری مرجبینا کو وقت مثلا مینا کو تدا یعنی دبو یرن وصا ام بجن Ew بلندا ez dixwazim wê derê rast bikim bir vekirin na bîranîn یعنی جبیر کرن تنه لی ام جبیر دکن یا راس ام جبیر دکن em bibin bîranîn rastir e مثلا ام بجن بیرانین bele جبر کو بیرانین مرو هنک جارا مرو کنا کنای بیران بجای راس بکن şert ew dema ku çê be ew tê اف وقت بيجن اف وظيفه ميجيه يعني ميجي بو صاد خبته يعني ميجي جبركو هنك تشتا دفي وانين بيرا مروفا تمام قيد كرينه ل يعني خبطاندنا يوسا ما نكره ميجي باوي كادن بدا خبطاندني em viya bawer bi ku me jî çi dike wê demê ê ku ji me lazim e wî bikartîne he yani dema ku tiştekî nayê bîra me nayê manê ku me jî wezîfa xwe bicî naniye tiştekî dî tê bîra te labelê demkî derbas ve tevbê ev rastir bû yani me jî tim jiyana me de ji me re çi rast e xwe li wî digire esasî wî ev e ez dixwazim vê naberê de hinek keke Abdullah hinek tişta hanî ziman ez ê wan hinek em bêjin aliyekî dî jî wan bînim ziman em bêjin qala Alzheimerê kir Alzheimerê de me jî de hinek molekûlê şaş dicivin nahêle yani me jî esas ji xwînê ji dorûber ew nava xwe ew metabolît em dibin wan metabolît ma wan metabolîta ji xwe dûr xe û êk rast bikar bîne yani bikişîne nava xwe dema ku wê derê ew em bêjin girtin û dayîn eyarê wî şaş be ew piranî nexweşê Alzheimer wê hawayê tê holê mesele esasî ne ji me jî ye ji rodiya ye rodî bakteriyê wî florayê wî yani bakteriyê nava rodî wexta em bêjin eyarê wan xirab e sistema canê me em dibin sistema parastinê ve ilmî dibin îmûn sistem zî şaş dest pê dike şaş dixebite ku ew destpêkirina wî zêde pêş ve here gora genetika wê şexsî hinek nexweşî derdikevin pêş هجين مثلا تباسا روديكر في كتابك جي هي bele تيكيليا وقت بيجن روديكا وميجي bele تيكيليا ميجي ووقت بيجن روديكا يعني بور دورج مرفارته يعني ميجي لك hê nû تشي تيكيليا وان تيكيليا هي حقا هي يعني ev sistem hê nû em bêjin rastiyê wan zelal dibin heta niha bijîşk daxil ki der heqê bakteriya de bifikiriya digo gerek em bakteriya bikuşin
Yani bakteri bir tune ben jiyanemede. Laveli naha em dinirin mesela jiyanemede em şahs em bejin 10 trilyon selime hene, hücre hene. 10 trilyon. Bakteri ku canemede ben navera 120-405 trilyonun. Gerek evkaz bakteri hebben ku caneme normal be. Caneki em bejin her tiştevi bicibe. Demek ki cibun bimetenenine em o bakteri ku em çine em evin. Jiyaneme de bakteri bekşandın her tiş şaştı be. Mesela hatta naha em bejin jbot endüstriye insana antibiyotik pır bikardan yan bijişka. Laveli hat fem kürün ku ev ne rastı. Şaşe gerek luguhime, bu pozame, em bejin pişkeme da, rodiyeme da, velhasıl jiyaneme de, çermeme de her deride bakteriye mehebin. Be bakteri ne mümküne. Yani ilk me jiyane de diparize ji seleme, ji laşeme, caneme petir bakterine. Ev hevudu zedetir ayartikin. Jiber ve ki bakteri rodiyada gerek saskriben. Mesela jbo ve ki ziyet khazım tişteki Rojava'da benim zaman mesela Velat-ı Sovyeti beri Federasyonu Rusya ani anaha bebike wan demak te dünyaya Rojava'ya kem despetkin kefir dedi nevan. Kefir dedi Rojava'ya kem despetkin. Hatta nehsal kanuni mecburiye. Evzaru kavz nabe. Sistema parastine şaşı çe nabe. Yani zekem vapeş nehvaş embejin نخواهشی هستی و درانه دوانده چه نابه او دوان زاریه ده یکی کو bağışıklıkavi baş beji illa ki tendürüsiyeyi başe yani sıhhataviya meciji başe evet. Mani. Eva yek duyem ez bir tecrübe xubiyat ben mesela nexweşxane pır malbatin fazla bir roja careki zariye nexweşe tinin bijişke wan reçetavi dinipsine dere zaru bir rojun değilse nexweşe malbatı ku kefir dayevan, kefir ketiye malavan, paşvegeravan, teva ama bir istisna teva gotiye jüye roji verda hedi mezar yok ne biriye bijişk, ne biriye doktor, ne hoş ne ketiye. Yani immün sistem jiyanemede ciyeki pır mazındı gire, evad be sadama pır nexweşiya, nexweşi canemede çi sazdı be, bisaya immün sistemeye, çi xıradı be, bisaya viye. Yani bir destevi çeydi be sahibi em ben şaşe bir destevi çeydi be. Ev nefeşiye ku mekal kir em bejin diyabet tip 1, diyabet tip 2, Hashimoto, MS o nefeşiye deneci evana disatep sadamavi ayniye. Ev biji şikekiye bu vefat kir Ahmet Aydın de sat hep zari otist de bejmür binin از دو تشت وان دبرم قازین و گلوتن وان از ببرم نوت وان به درمان اوی باش بن هر ماله خو yani خوارن و خوارن جیانی ده پر مهمه خوارن راست و خوارن راست o şekli. بله. تگو هجن تگو خوارن و خوارن spor بگم هم هجن مثلا تیج سوی مسئله مش yani bazdan na alet na meşalez. Ana hecem tabi mesela mesela konu memcbir nekin revi hakikaten insan jbon meji pır mühime. Tişki mühim zaten mamustago flora anka çalışmayı nuhanır ser şizofreni. Em dve ya kanun tüne teoriye. Mesela flora şizofrena incelemiş kırnı denerini gori normal insan harabeyi. Yani ser ve çalışma hani yani jbon flora am baş bukun areviya. Şekilde serotonin. Vücuda mesela bon depresyon, şizofreni, bipolar, bon gelik nahoşi akıl, meji nahoşi meji akıl, emdve akıl hastalıkları da nahoşi meji yani meji kaynağı be. Serotonin mühimi. Serotonin vücuda en per kudereyi net meji değil, revi değil. Serotonin en per vücuda revi değil. Bu çakı xwarne xoşik em bixon o serotonin zede mi? Yani nana hücre xwarne rast. Hücre revit. Aynı şekilde hatta insan dikkat stresi kaygıya işte en zu organik cevap dedi reviye. Kabz dedi. İshal dedi.
Ondan sonra irritable bağırsak sendromu iyi. Bala insan Irritable dikişine. bağırsak. Hmm. Irritable bağırsak sendromu. Hemen çi dibe ga kabz dibe ga ishal dibe navê irritable bağırsak sendromu. Yani stresê, depresyonê şişkinlik dibe dinepixe. Ondan sonra zikê wî değişi yani rêvî ji wê havî ilişkiya wê me jî pir nêzik yani. Ne sadece flora yani. Bele, Aynı bele. şekilde ser nörotransmitter jî. Bele. Naha ev serotonin, dopamin ve hani zaman etxwazim ve deri tamam bikim. Ev ji bo ku serotonin û dopamin bê çêkirin ev ya reseptöre de problem çêdibe ya em bijin ji roviye hinek kimya kim nebes derbasê xwînê dibin ji ber wê yekê ev dibe. Triptofan. Mesela triptofan dendikê kundira de gelek heye. Ama dendikê kundira dendikê xaf. Ne zêde. Zêde vexin zirarê wî heye. Hindik. Em bêjin ev qaska. Hûn dibên kulmekî, çengekî, hûn çi dibên kurmancî. Çengek yani. Çeng. Mamosta Zazayı. Dibe ku kêmasiyan hebe. Lêborîna xwe dixwazim. Ev qaska. Ew triptofanê ku ji wê derê digîje bes e. Ew yek. Noktayekî dinê ev em dibên çînko magnezyum. Ew zî derbas dibe. û ji bo van tişta tiştekî dîzê dixwazim bala insana bikişînim. Avokado fêkiyekî nû ketiye. Türk. Em bêjin Türkiye berê tune nebû. Avokadoya da rûnê ku di avokadoya de heye em pir rûn duviya de heye. Rûnê ku duviya de fraksiyonê wî û rûnê ku me jî de cî dikirin fraksiyonê wan wek hev di dunyaya de yekem e. Ji ber wê mesela pîrekê ku du canin hemle ne hemletiya xwe di avokado xwarina wan de heye mejiyê zarê wan daha xweş çê dibe, zêdetir baş çê dibe. Yani mesela Nöronê wan daha xurt ew dibin yani zêde. xwarinên me em basa hinek wek bêjin herema me jî bikin. Ême elhamdülillah di her xwarina me de goşt heye. Hatta tê wê hatiye seviyeka wisa îndê ez dibînim şorbê me de jî hene. Bele. Elbet wek bêjin zanebûnek lazim e. Yani meriv çawa bixwe. Tabii jî bu herkesî jî derbas nabe. Yani wek bêjin teşîseka xwarinê hebe. Em bêjin rojê em bêjin heftiyê tê rojeke jî di roj tê goşt bixwe. Belkî ji bo me derbas e, belkî ji bo te derbas nebe xweşe. Divê meriv zanebû meriveyekê bike. Hinek wek bêjin di fêkiyan da, di xwarinan da kîja ji bo mejiyê meriva di xebitandinê divê merivana jî zanbe. Belkî em hinek wek bêjin navaroka bernameyden bahsa van yekajî bikin lê hocam mesela te got spor. Meriv sporcuya binêre. Mesela kesên ku hayata wan spor e. Yani serotonin e wekî din wek bêjin tiştên dinê di derbarê wî de hayata wî de zêde hene. Ew insanê ku mesela spor dike hevalê me hene bêjin jiyana we de jî hene. Hakikaten wisa tiştekî diyar belli ye mesela meriv zane yani evîna bi aqiltir jî yên dinê ji ber ku sedema sporê. Yani Ya jî tenê spor be mesela. Hilmi hocam zeka genetik em pir genetik heye. Vêm ama mesela hinek meslekên spora wan zêde yî wek askeriyê. Yani hevalê min jî askeriyê heye. Nexweşa nav nexweşa êş askeriyê tê el wan dinerim özellikle spor dike kîlo nastîne wana hakikaten ömrê wan zêde yî. Ez verê ez veya karim bivêjim yani klinik tecrüba xwe. Ömrê wan zêde yî û Alzheimer wek nexweşiya Alzheimer ji bîrkirina wan jî kêm depresyona wan jî kêm. Ama zeka farklı ye, akıl farklı ye, ji bîrkirin farklı wana gerek ev du çîk nebe zeka ew jî em pir ji genetikê tê zeka. Hatta geri zekalılık yani zeka kêmbûn jî ji genetikê tê. Mesela kêmbûna zeka çeşitli wan heye. Ağır zeka, agran, orta, hafif û sınır divên çar. Özellikle sınır û hafif zeka geriliği. Yani normalde zeka sedîn not û hatta sedîn sedû deh. Ev ya normal. Ama dünya ve dibi kêmanî zeka geriliği yani. Vaya sınır û hafif jî en mühim genetik yani zeka bûn jî genetik ama sınır û hafif geri zekalık jî genetik.
Duy havit en önemli disi genetik ama ve jbir kırne o jbon meji kija kuvvet dini meji tabii ki spor pır mühim beslenme. Goşt aslında Xwarnik pır baş yani veya yemeklerin sultanı jbon meji jbon vücut jî. Ama ifrat tefrit ve hem denge unda dikin. Ayar tünne. Ayar kararı yoksa mesela B vitamini heye. Mamosta zaman B vitamini emper sinira emper lazım ev. Hatta insani arak ve duhu B12 tiamin kem dibi demans dibi. Korsakov demansı em divin. Ondan sonra kem dibi vernike ensefalopatisi em divin. Yani meji karadıki vernike. Konfüzyon dibi, nistagmus yani çav kara dibi, oftalmopleji veya sebaba arak tiamini kem diki dibi. B vitamini emper aslında goş değil. Ama hemçe dikin, hem xovun da dikin, emper dixun, ve çağı goş yağa meze dediki, ve çağı xuna derin meji kem diki, tansiyon çe diki, şekre meze dediki, dengesiz dibi, denge kara dibi ve çağı meji xokem dike. Ama dengeli, denga ki em goş bixun pır lazım yani. Tübe mesela veya çal roja goş naxwar kirin nek, çal roja seref duji naxwa. Bak veya yani denga ki gerek merav xo. Mesela o çaxı ve merav mesela vejeteryan aracı merav lojik ne? Veya genelde vani vejeteryan namaz ede. Jbon veya ne jder ve vitamin distine. Bele. Haba distine. Şid beji hocam derbarı ve. Na enek tişte ez bir keki abdullara bevra binim. Ev spor me despekir. Tuhazım jüvedir ez despekim. Spor eko mego meşe. Mesela spora zede eko pır zede spor etkin. Kortizon evan zede em bejin jigur çıka teberdan. Ev kortizon zede zarar ede canevan. Ev yek. Vek adrenalini evzi zede dibe. Evana kupur zede ben zarar ede. Jber ve ki spor meş keki abdulaziko 40 dakika, 45 dakika. Haftada haft rojna. 4 roj, 5 roj. Besse. Yani bir istikrar ve besse. Bazdanna, alete granna meşales. Heri baş ev yek. Nokta ikidini men qala avokado kir. Avokado birasti her insani ra başı. Ev runevi jbo mejiye başı. Pireka kudujane jbo webkevi zikevi da jvira başı. Çünkü manezyum zinavda he evzi xabata nörona sinira. Yani meji vakta ku nöronevi faktörü ku vi bu xabtine kim ben ko faktör emdi ben. Henek embejin vek çünkü manezyum element hene evana reaksiyona da cidigrin. Mesela manezyum 325 reaksiyona da yek cidigre. Eser element. Heri. Ev tünne ve naxabte. Kim hani pır fonksiyonevi dadkeben. Jiberiye ki avokado insaneme bira hinevi ben. Ziraatavi bikin. Yani ne ku illa herim bikirin. Bira hedi lemevi deyinin. Doğru beri ku ziraatavi ferben. Viya bu karbinin ev yek. Tişteki dici ez tuhazım ave benim zaman. Hocam peşe kut avê bînî ziman ka ez izleyebinirim fiyata avokadoya binirim. Paşkeca mere ji bo ku mere mejiyê xwe bide xebtandinê paşkeca ji psikolojiya merve jî xira nebe ji ber yani ji sedema bu habûna avokado lê dinirim heboyê 6-7 lira ciya 9 liraya rojeyekî bixwe ew ê yani ku divê imkana ku derfeteka wî jî tabî hebe yani paşkeca em psikoloji ama greda gogarek emji biçim yani ev ziraat avi be femkirin hocam kurtasi bahsa aveci bike em herin navberek yani av mesela insani ki demek ave ken ve xwarna insana ki roj çıkasa nabera 2 litr 3 litr yani em bejin jivaya 10 fazla iskan 10 fazla zede ve çit ve gurçuk düveste kim ve canime de toksik. Hem bejin eko metabolite xrabın. Zede dibin. Ev yek. Nokta ikidini av kem be ve xwarın post zu dıçırmıse. Çava post çerm dıçırmıse meji da aynı dibe. Wow. Evet. Jiber ve meji sedu haşte av.
gerek av ve xwarin kêm nebe. جو میجی مهم و گری جو حیاته یعنی جو مرو یعنی هجا من امی هرن نابرکی دوی نابری دا تماشاوان هجا از وقت بجن پرسن حقیقتا بالکش یعنی مثلا میناک میجین ظلامه و ین جنان یا جنب بجن ین اما بین ویدری نظام قال فرقيتك هي تنه يعني فرقيتك هي بتشاوي مرفت كاره بلي بك وكي ديجي دما مرف وقت بجم مرف عشقي بفه مرف عشق بلي مرف بكفه قالوا دي ماشي مروا دا چه وقت بيجن درتين هوله جي خيني ويجي قالك مجارن ديجي هنا مثلا وقت قد كا مروا ورا مرف خمگين بو اوانا جي خيني وانا دي ماشي مروا دا چوا جي دگرن از دي پشتي نابرجي از پرسي وجه هر واج ما مستبكم 5 دقيقه نابرا مهي Orada. Onu biliyoruz. Bas bas bas. Alikubali na walikuja wazungu katika kijiji chetu. Ikiwa wanaweza kuleta maji katika kijiji chetu, wanangu hawatoteka tena maji kutoka katika pango. او دنبوری وی هفتیه لباتمانه ایدی باجار پترولی هر روز به پیش دکوه گلو قایوم به هفرش بو باتمانه دخبتن او دنبوری وی هفتیه لسر اکرانین ترت کردیه قصیده قصیده وان شولات جدا بدنگ جدا قصیده ش دیوانا ملای جزیری جهلبست فقیه ایران و جبیت احمد خانی اشقا خودی و حسکرنا حضرت پیغمبر دین زمان قصیده ایشب ساعت 8:15 دا لسر اکرانا TRT کردیه که سیاست ناوخوایی یا ترکیه
Mijarên giring yên polîtikaya derve, pêşeroja Rojhilata Navîn û hemû mijarên din wê di bernameya çardorê de were nirxandin. Bi moderatoriya Özcan Tikit û analîzên İdris Kardaş û Bercan Tutar, çardor her pênşem di saet 11 de bawayekî zindî li ser ekrana TRT Kurdiyê. بله شمار همینر مرحبا انا هفته پروگرام بگیرو ببین ارزروم را دست پی کرد زگولا و زاری çiçek kanaya Zegula uzari çiçek kanaya پشتین آبرکی ام دیسا به هفدورانه تابی دوی به اکیدا دوی بشه ده ام بجن یاج دوی ساعت وربه امی باسا هنک بکم میجی جنا میجی مهرا به چاوی خبته پیش نابره ده من باز میگو کاز به پرسش کی میگو کس پیشی خلا بجا آگر عبدالله خوجه دیجا بره هیمی خوجه باوجه آگر جبر که مسئله مهمه وقت هنک ام بجن حقیقتا میجی وقت بجن مهرا مرولید نره و یه جنا مرولید نره وقت بجن گرانیه کوی هه یعنی گرانیه یه میراز از بارم یه میراز زیاتر گرانه جبر کو بدن جی گرانه بدن جی قراسه جا کی جا با عقله کی جا میجی زیاده تر دخبته کی پیشی خود آگر که جبر او بجه زارکه من هم کچ هم لاوهبه زانن yani میجی جناش زلاما بهتر تشغله وای وای شتا مالا میرات خرا کرا نه veya var ya veya راسته aynı سر زارکه خوش کار tecrübe bu yani Almanya'dan van ziyadetir gelişman zutire ama pişti nokta ki pişti ergenlik özellikle pişti zavjandine çiğ dikev devri duygu dven ya his dikev devri hatta his dikev devri çözümleme van karşı olay ki çözümleme sorun ki problem ki çekirin hep ki dibi teşkale. Ve avid mesela çalışmak sonu heyid ve mecye jinika çapu rastı bağlantıyı vanam değil mi? Dentrit bağlantı. Çapu rastı oraya pırdışoğlu. İslam ajdavi peş. Veya jidve mesela İslam ki naf harita nafci ki konuma khozane. Kuvveta motor kuvvet çazane ve çibike işe giran. Jinji seziye van başı. Ön sezi değil mi ya? Heskirna van başı. Empatiya van zeydeyi. Duygusal zeka değil mi ya? Son zamanlar van zamanı nezik duygusal zeka pırttı. Hatta ve duygusal zeka jibon zekayı peştirti diye. Ve abi tane hakikaten bavriyam veya şey pireka jinika beter düşüyor. Ve abi veya kanaatti ama tiştin hani veya habki dvençe dilakine xarat kırıyavan. Hocam bize tişteki beşim. Belki duygu yani. Mesela his و duygu van tişte olsa em bejin de xanıman da de jinan da zeytir heye. Yani jin het şek nabe his dike. Ve ki em ez barım zılam tef tecrübe kirne het şek nabe his dike. Empatiya van jizedeye. Empati zede be yani cana durumla mera karar yanlıştı. Evena mesela sempati, empati. Ködera meji mervada evena darbastı. Yani frontal okbijin lobeye yan devere kadın da heye. Dukurda diyar eviye. Frontal pır mühim.
yani hissat frontal özellikle prefrontal diyeyim peşi korteks ve korteksa van davranış his duyguyat pır önemli. Özellikle duyguyat amigdala limbik sistemi vana bağlantı ve prefrontal korteksi bağlantı. Yani meji megoya 1000 milyar bağlantı ve ya. Yani ağlanıkta mesela bellek hafıza hipokampus yani en mühim var ama ne vurtani. Bağlantı ve prefrontal korteksi, oksipital korteksi. Bir havit burada en mühim tabii ki dere ama tabii ki benim prefrontal korteks. Yani mesela farkı çalışma vurucu içedi. Hece mezet iştek beşim. Naha mesela farkiyata mev ya hayvana جبركو فرونتال وقت بيجي لوبا ما نفسها جي باش وقت بيجي جي حيوانات زيتر مثلا ايه مايمونه وقت بيجن yani her nizike maymuna eko nizike insan dibe şempanze mesela Abdullah hocam tego yani henek tiştem merva en zlama ya jembejin yen mera ligor yen jina be peştire mesela kabiliyetu falan bevan le jin haqas mejiwan ya jembejin zekaya wan akli wan ligor mera zeter de xabte le gerek tiştanda meril peşin gerek tiştanda meril peşin mekanizma karardı mer çikti be mesela ve mekanizmayı jin çavat karım zeter bixabtinin tişeki usahe yani zeter bejin mesela zeter razı ya jembejin avokado zeter bu her nehli rabde nehli rabde çavaya mesela avokado rast jiji dwi havit başı yani dwi havit ne baş ve mesela dayıkti pirmiymiş bonjna mesela hissa dayıkti bir meraratine ve hassasiyeti meraratine mesela zarok dikeve malzara dayke ve dakat his dike uş karşı zaroka haskırna ve çedi be keyfa ve te ama jbon zlam var ya na jbon zlam gerek çebe ve dest bide zarok bivine hatta belki bimeşi ve maç ki ve çay haskırna mera zlama peşti be ama jbon jinika xota tekev malzar tekev zikevi vurdu hatta gelik jin fehm dikit veya hamilem yani beri test çev beli histike yani veya jin lazım veya jin veya üstünü veya ne başı var ya gerek mele fehmlek herkes gori fonksiyona xwe ali ki zedetir bilintir veya mesela gelik mesela askeri mühendisti var hep ki işe ari izlamat betir kuvvet jêr lazım be karar jêr lazım be peşya davya karara xwe bisekinin tiştê veret göreva mera zlama ya jî mera mer jî yapkî zlama ama alî kî jî mesela wek zarok qandî dayka ve tu zarok kes nikare mezin belê hêjê mesela uçaxê ev derkete holê yani Abdullah Hoca yani wek bêjin mêra danî li hemberê xwe yani aqil çiqas mezin be ya jî giran be ne mejî yani mejî efû yani mejî çiqas giran be ne ew ku ew zêdetir bi aqile ev derket yani ji ber ku mejiyê xanima yê jina yani rastî çiki veya jî mühim mesela du insaniyet aynı kilo der du jî heftê kilo mejiyê wî kîjanê giran be ew zeka wî divên baştir yani ew jî çalışma na çalışmaya var jihani yani ama tüveze pirek habki sıbıktırın 6 kilo pirek bu hafta kilo zlam az mejiwan bu zininem çünkü meji gori kılafet kilo distinin bele gırs mejiwan grantır zayıf mejiwan habki sıbıktır ve xwarna falan ve beslenme ama mesela aynı şartlar du insan yani neziki hev du şartı mejiwan kişa gramı özellikle frontala wan mesela cana hani kan vir peşiyan hepki var kabarık. Ve avici çalışmaya nez veya parantez bivejim. Eftişteki mesela galeri heyetine ava gel daha nizam tebihisti ve bihisi ne bisti. Mesela yek dişe her jine bxaze berim bxom mesela bihistiye bxoji meditiye من یکی کسا اختیار بود میگفت خواست کو خانمای رحمت کرد بود خواست کو بزوجه
مگوت یعنی تیکا حنک جرا کو مگوت تیکا چات گو برای کا سری مزن به حالا از وی پاشکه مقاوک نگم مکانیان فلان بیوان وی پاشکه کتشیم یا مگو افسری مزن بون چیه دبکو جو عاقل بونه به یعنی وقت تجربه کب مو کردیه به بنگاوه كده تشوت بني هم فيجران يا ميجي يا ميراجنا مثلا افوكادو تبك از بول از وی راست کم برا شاش نمینه مثلا افوکادو هفته یک بس انسان ام پر دودو مزناره مصطفى يا غاتش تدي متام فهم نكرويا روني فراكسيون وي ايكو مجيد اجي دغرا عين فراكسيون نزيكي ياغا مجي بشتي ابي ياغت مجيد سديده مجي ياغ امبر يعني اورجانيك موليكول كو ام دبن امبر رون تدا ياغ تدا يعني رون ام ياغ بن نا نيرون يعني sinir افسل sinir كو مجيد اجي دغرن جانه مدازي هنا نابرا ظلام و پیرکا فرقی کی واهیه ام ببین ظلام نورونوی her nöron 600 ام بجن به dendrita ve tegredan bu derece wandike yani jwe dere ام بجن وک درجه هیه ظلام ام بین 600 پیرکا ده 1200 بله ev otistik zar ya da jî em bêjin 2500 herî ev ferqeye yani pîrek ji ber wê derve dema ku tiştekî diqewime ji zilama zûtir pê dihesin hîs dike mesela deng zû digre em bêjin şiklê tiştekî zêdetir mejî wî da dibîne hissiyata wî ji zilama daha zêde em tiştekî difikirin ew sî tişta wê naberê de difikire جبر ویه که پیرک ده فانکسیون خود ده جزلامه پیشترن. اول یک نقطه که دینه زیاد خوازم بینیم زمان نورون دما که هبه مجی هبه تو ام بیجن شرطی وی که تشتا راکه زکاوی پیش و هره تو چینه که پیش و ناره. مثلا داون مونگول دبین زاری مونگول لفرانسی هاتی دنیا ابوقاتی که لیوان زاف نه هندگن خوجم یعنی جبو نه اواج بو چت بجم داون ان تئوریه تقرات کینا نه بوینا خدا ام بجم مجیوان خبات خدا داکتیه yani هوال خود تم جیر و مجیوان تخبته هندک تخبته لابلی ام بیا تخوازم بینزمن دما کو ام تشتکی راست حمله راستا المجی بارکن مجی قبول تکه ev yek. Minake ki dine ez tuhazım bim. Mesela eko araba dajan şoför yavan heye. Mejivan hine ve tiştiydi be ku nabera sanisa da bir yerde de. Mesela eko şoför yavan zedeye balak budun var jiyane da pırtışta da pratiktirin yani he? Pratiktirin. Vekviya. O meji küçüğü da hun tişta lebarkin dibe. مازنایی دا اوهیدی قبول نای. خوجم تام دوردا مثلا تگویا پراتیک بون مثلا سر مثلا آجوانی دا یا شوفر دیان مر خبر ده آجوان جبر کود دوی بریار بده سانیسه دا انجام او yani sonucu avi an mirine an qazaya an tişeki dine tırs ya jem bejin hanek hisendine avana çağa tesir etkin mesela düğünü ko tırs ser meji tişeki ereni nişan dede ko pratika merva zêdetir dibe. Ew pratik xebata me jî pêş vedbe. Mesela piçûkî de zarê ku em bêjin satranjê hîn dibe, têrêzê hîn dibe, dama wek wan tişta hîn dibe. Me jî wan en hindik sedê 10-14 ji emsalê wan daha zêdetir dixebite. Yani me jî heye zeka bi xebatê çê dibe. Ji ber xwe tu carî zeka çê nabe. Yani insanê me dibe warî da pirayewin. یو یک نقطه که دنجی انسان قلو قابدی جی مگو انسان قلو براستی جی ایج ایفا مجیوان دا کم تخبته چما؟ یعنی اف دیسا سر و میورن سر رودیکا؟ قلو بونه بار جان ام زیده دکن yani جی حملاوی زیده تر ام تشتا لیوار دکن مجی حتی ام بیجن تکلیا خود دورو بر ام بیجن بکارتی نه تشتا دا
دلوی و بلی خود به بلی جان به بله جبروی که جدول بر چته جوان را تگرتنه جبروی که مجی انسان قلو ضعیفه daha kemtir tıxabıda. Ava gelek darada nüvsada te nişan kirin. Jiber ve ki em insanlara diben. Bir de hormon cihap etkili. Evet. Mesela Evet. testosteron vücut gelişimi İnsülin dikeven haberi. testosteron özellikle mesela hatta sporcu vücut geliştirmeye ya testosteron kodidi. Veya mesela testosteron frontal bölge gelişme meji frontal bölge özellikle kemdik yani hedidik yavaşlatmıştık. Testosteron Tabii, zıkkım ki. Yani tabii testosteron ziyade zılama da heyaz bu. Nasıl? Zılama da Mira da bisikletleri. Pireka da jihin. Pireka jih. Heye labeli zılama da zedetire. Jiber ve ki zılam zedetir em ben ev agresif ev wan reaksiyon wan zedene. Bele. Ji pireka zedetirin. Ev ferkaki nabera zılama pireka heye. Ferkaki diye di genetika pireka da kamevan kemtire. Zılama tüm kemtire. Demek ki kromozom ye derbas be kromozom ye dibe sedama bejin gürbuniye. Nabera pireka zılama da ferkaki vaji heye. Mesela henek pirekene hem de ben testikler feminizasyon ve genetik akı lave zlame mire labeli ve boyun akı pireke. Reseptöre yanaşıl. Evet. Kamevan kameki beşneki delal servana o fizik avancı prani insan hoşken yani gelek vakta em jüri vezdi beni em nasıl Jemli kör pirek saçı jemli kör sevcevum. Mesela ve mesele hocam em kete ve mesele ji pir balkeşe yani kesin ko de em bejin tevgere wan ya ji akli wan em bejin mere le vücudawi ji ber ko bağaya kadine ya bejin gelek bu yerin dine hatiye serivi ya ji dişte hatiye serivi vücut bir pirek meji mere le vakbejin beden jine böyle evana ji doğum diyardı be mesela من نویسه خوانده بود گو دما خاطر کو وقت بجن زارود دکوه وقت بجن حمله دوردا اوک ندیاره کیجا ظلام کیجا میر ندیاره پاشی که جبر کو هنک مسئله اندن کو ایکس یا کروموزوم neyse meha مها مثلا جنسیت نینه نه صح hocam pişire henek em bejin gen o ek juan gena çedbin protein dikevin naver mail dedin. Jberwe awaj ya dibe keçik ya dibe lav. Mesela jberwe awaj jberwe pesira zlamaji mesela. Nasıl? Dibe var da etxazım bala malbata bikşinim xwarne ku nav da kimya heye. Kimya heye yani çinev kimya ya jbo tamdane ku kimya txnave boyak txnave aroma jbo ku bina xoş bide asit txnave ver hasıl kimyayı ku qad canime kabul naket xnavi jbo ku ticaret avi frotun avi zede be malbat dema ku buvant işte xadibin prani bebek zike de da tesir jwidi ratke bele jiber ve ki ez xazım bala dev bava dve warida bikşinim xarna kilere çiye ji bazarı kirin hanin mal da kilere avanda metbaq avanda çiçeği bu xwarnewan birel serwî be ne markete fabrike tiştekî dema ku ji fabrike derdikeve muhakkak nav da kimyayê muhakkak kimyayê hocam mesela tabii mesele te gote ya ji ber ku wek bejin sporiyata jî de derbarê vê yekê de genetikê de her wiha mesela evan xwarinên yên GDO ez barim gelek temaşawanê me jî me tava bihîstiye yani mirovên berê zêdetir bi aqil bûn vê gotinê me pir bihîstiye yani keseki ko bejim ahmaq ne bu herkes bi aqil bu em xwarna wan û jiyana wan em dinêrin bêgede û her tiş natûre her tiş navxwezayê de her tiş ew bi xwe çêdikin yani teknolojî heta ku kete nava jiyana me em zêdetir bi aqil bûn vê tezê rast te nizanim me çawa lê bike bi xwarin û vexwarinê aqil çê nabe bi jiyanê çê dibe xwarin û vexwarin rast e ji me re em bêjin
gerek hebe jiyane da labele eko akıl çetke zeka çetke meji peş vedibe jiyane بله tişte kuled kavme yani eva ji piçugi ve despetke mesela de em ben kunehile zari lardeke ve ev zaru derengtir li piyad sekine بله mesela zaru kujbo ku hine li piyad seknandine ve gerek 220 car lardeke ve de تجربه لازمه يعني Evet. شوية كده. ev jiyan ve havayı çeydi yani hatta tişört evi avane ki ev peş ve nare ev yek noktayı ki dine haberdan ede mesela de velatime de kemasi ki pırmazan he çi ev kemasi mesela bebek hat dünya şunda kelime ku jiyan ede manavi tünne bugan kelime bugan zarıyara tekli datine de be apo pepe cici mama kaka kelime vekviya pratik ede mana ki vana tünne mesela Avrupi ve problemi xo çareseriye wan çawaye bebek nû bêjî wek mezina wî ra di axife xeber dide هي zar û pêşî tev rast radike ew yek noktayekî dinê an zarî Ewropî piranî çend zimana zanin tê 10 salê 5 zimana xeber dide ême mesela dê zazaye bav kurmance bi zarê xwe re Tirkî xeber din dê zazekî xeber bide 10,000 kelîme ji wê dêr radike bav kurmancı de 10 bu 20 ji dor berzi ev Tirkî rake bu 30,000 10,000 de ji rakir bu 30,000 la belê dema ku ew zarê xwe re Tirkî xeber din ew 30,000 tê 200 kelîme tekliya wan û zar û navbera 200 kelîme de ye ji ber wê kê fêma wê zarê analizê wî tev me jî gore 200 kelîmat xebir e hocam Ha. ازيت شيء بيجي belê ما واسه خبردان اكثر مثلا زمان دايكي انا بله. انا ديل balkêş e مثلا وەک بێژن هەنێک دەنەیان دا هەنێک وەک بێژن ئانالیزان دا مخواگان داوان دا ئانالیزا دا tiştê ku mesela di zaroktiye de em hîn bûne zimanê ku em hîn bûne ya ji ana dîl em bêjin zimanê dayîk em hîn bûne o zimanekî ku piştî wî em hîn bûne mesela em bêjin bira îngilîzî be ev ziman wê lezzeta wê ji xwe cuda cuda ye yani mesela meriv nikare hinek tişta illekî divê meriv zimanê xwe bêje mesela hinek çêr hene illekî divê meriv wan çêra divê meriv ji ber ku saetan me jî bû yek û paza em dikarîn rahet xeber din mesela hinek çêr hene divê illekî meriv bi zimanê xwe bêje yani bi zimanê dayîkê bêje hinek hez çi hene xwecam hinek hez tene dilê meriva rahet nabe di mêjiyê de dimer meriv dibîne cîwan jî cuda ye yani ciyên ku ew grafîkên wek bêjin wan aletên ku meriv mêjî dibîne me nakeve sika meriv derva da lê dinêre dûr da ciyê ku dixebite cuda ye yên dayîkê zimanê dayîkê yên ku piştî wî em hîn bûne cuda ye yani ziman da ciyek xwe ku meriv hîn bû zimanekî din de hîn bû mêjî ciyekî din digire cuda ye oda ye ev jî mêjî meriva pêş dixe ji xwe Belê. Niha ez şexsikiyetî insanekî pîroz dixwazim navê bînim bîranî Fuat Sezgin ji Bitlisê wefat kir sala çûyê 94 salê wefat kir Fuat Sezgin 26 zimanê lîteratûr dinivîsîne dinivîsandin yani wefat kiriye niha ji hezarî zêde eserê wî hene 17 cilt ansiklopedî nivîsê wî heye 63 îcat ku dîroka însana da hûn da bûne ji binî ve hûn da bûne Fuat Sezgin bi xebata xwe xebata taybet van dîsa derdxe holê dîsa dixe xizmeta însana yani eva tev nava jiyanek da ji ber wê yekê ziman zanibûn ji bo xebata me jî nebe nabe mesela ez mînakekî dinê bidim ev Tirkî dibin Türk Dil Kurumê xebatekî wan çê bibû divê ku li Tirkiye zareke ku em bêjin lîsê xilas dike kelîmeyê ku nas dike 7900 kelîme wê naberê nas dike aynî emrê da zarê îngilîze 79,000 kelîme nas dike zarê Orsa zêdetir nas dikin
چی قاس کلمه مجی ده هبه مجی او قاست خبته بله جبر ویه که جدی بابا هیویا من رجا من اوی ایه یک زمانه کی نه پر زمانه یک جبو زمان پیش بهره خواندن رحیم بن کتاب خواندن نویس ام بیجن سطرچ ساترانچ وک تیرز داما وان تشتا برازار و هیم بن چما ام بیجن ساترانچ ده وقت دلیزه 5 حمله 10 حمله 3 حمله 4 حمله پیشی خو زور ده مجی بله مجی حتی لی زور نه نخبته hocam نقطه پر مهمه mesela çocuk psikiyatri ihmal heye. Sarıkı tu per ne pey per meşgul ne be zeka vancı kim, akli vancı kim meşgul. Yani vakit ben hal hareketi davranışı van, xwendina van, mekteba van vakit bir zarokê geri zekalı ya. Yani çok az bana hatta viyavit mamoste jigo çebune ta. Xotan bebek bijit qundaq ejde be zarokê xor bipeyvin ve. بله Almandına zaman jî en baş hatta 7 salî me jî. بله Yani almandına zaman 7 salî en baş hatta 7 salî yani. Viyavit bir de terseve jî geçerli. İnsan mesela çağ fehmdi ki zekavi başı, akli başı peyve. İnsan ki kim bir peyve zekavi jî gori veya mesela هنك زاروك درنگی دپیون درنگی مثلا گور حوالی ne güç ama gelip habivan او نه problem gel henik juan zeka gerli peyrane. Toplum et zeka gerli pırı. Sedi siçel yani tevli sınır donuk zeka. پرزافه ya tabii. نه پر baştı be Belki zededir. Yani riyavit veya bilimsel çık yani nemşi xor davin. hocam ez yetişek dvirda tam dvirda ez bawarım divê me revca evca li heyata xwe jî binêre niha mesela em dina pergaleka sistemeka wisa dane ku ez bawarım û jî di navê pergalê dane şevek em radibin em têne karê xwe dibe êvar em têne malê roja dî tirkê dîsa heman di nava rojê da nava 12 û yekî da nabereka me heye em wê derin nan xuya ji bîn vedidin her rewse meha bi sala wse evê vê sistemê vê pergalê hakikaten jî tesîr mejî merva jî dike yani mejî bi paş da dixîne yani tu çawa dibînî vê meselê Mesela ve mesela ve monoton diven ya rutin monoton yani em tev navirdane em tev navê meselê dan mesela cotkar jî heman kes dîsa ew jî havîne dixebite zivistanê razê ya ji zivistanê malê rûdinê hakikaten mejî paş da dixîne vê sistemê ya jî vê rîtînbûnê çawa lê dinê vê meselê paş keyfa jî şey wirti ek yani dil çêdike û gorî insan hani divê rojê 8 saat em rojê 12 saat şolandin em divên qey marifetik baş halkî ne orayı yani çalışma verimli ve çalışma bu psikoloji gerek düzenli bir. Yani nexweşiye me mesela nexweşik me dojiyat muayene serez bet haftat hatta evari 8 naha ser taksiye şoför ve tişkî nemaş. Psikoloji xera dibe depresyon çê dibe. Mesela depresyon jî dijminê me jî bağlantıya xera dike. İnsanê pir de têkev depresyonê pîrbûnê xurufandin zêde dibîn Alzheimer zêde dibe. Yani kapitalizm dibêjî hocam ji ew kêra zêdetir dike yani. Nasıl? Riska xurufandinê depresyon vana kişi me jî kalîta me jî dixe. Melê. Hocam mesela di jiyanê da em bêjin di ama yani hani sınıra zeka geriliye ya yani veya mesela normal zekayı ama pişti çel 5 sali bu zeka geriliye ve em divên zeka geriliye tıbbi kavram yani ne ser hakareti da keti sınır ya da hafif zeka tişki var etune ancak mesela hani insan kafe darbe de xu kaza maza derbastı ki ve çağı zeka wan kemtir dibem travmatik beyin sendromu divên wî havît yoksa zeka insan normal bir pişti işte 30 sali 40 sali ve rutin hayata monoton kem nabe. Ama nexweşiye akıl zêde dertê. Hocam mesela di nava hayatê da em bêjin şêran binêrin ya jî em bêjin xezala binêrin yani ewkek heye di nav hayatê da têkoşînek heye mücadeleyek heye
دوی مثلا شیر پر بقوی به دوی پر باز ده بله. قنه خزاله بگره خزال جی دوی پر به باز به بله. و دوی پر جیر به دا کو شیر بره بله. اوینا مثلا دناف حیات دا کو هم دبینن حیوان هری باش لحیات دبینن یا جی حیوان هری بقوت لحیات دبینن نسل کوانو ام بجن جوه نسل زیادتر باشتر شد بجبر کوی گنه گیجه گنه کیدنی دیگه مدا مخابط شيء قصتنا هي شيء قصة يعني أبيت حياتها مو كابيتاليزم زوين مسرفين مثلا يعني خرابتر هي يعني كابيتاليزم وحياتها جيانا وقت بيجن يا خو زايده يا ام بيجن سروش ده نوكا هفتويه يعني انسان برد سروش ده نوكا بری پرجیا معنی زمان از دیسا بینم زمان نا قوم مزوپوتامیک ام بيجن هناك تشتادا دما كدو فكرن جي دنيا قوم دنيا daha زيادتر كورد فكرن كور دور اي مزوبوتاميه بله يعني ام اره او چمايه گوادی تگویا ام بيجن شير دخوازه ایریشی غزاله بکه غزار دراوه د مزوپوتامیه دا پر شرچه بونه بلای مازم پر چه بونه ایکو جوان خلاص بونه ایکو ام بيجن جیرتره وان ایکو هم به مجیه خو هم بدن خو پیش بونه او انسان خلاص بونه اوانا زاری وانه یعنی او د جهان دا نوا تشتی کو دجی توا دا او سیستم وکاوت خبته بله yani naberame wan hayvana dve varide probleme kitune jbo himbune etxazım minake ki bedim şer cihane yekem yaji duyam da Alman askeri xud xazın morsi alfa ve morsi bu an beden hinkirin roj 10 saat ders dedin evan ev asker hinnaben yani pur zordun hinnaben juan grante ev ferbuna morsi جوان یک دبی ایکو بر پرسیاره به سیستمیه جوان یک دبی ام 10 ساعت خو داخل تینن 4 ساعت پیشی دبی یا 10 ساعت ده وانا هینابن چاو 4 ساعت da himvin دما کو تینه 4 ساعت 4 ساعت ده تبهین دبی yani evet em tinin serçi tişteki pırna rastiya vi çıkas kabul dike ve nabere da em şartı vi avakin ev sistemame caneme virat ke mesela zarur deybav dibe pır bixabte çima bixabte zarur biraz zaruki axuzi bizan be civaki axuzi bizan be em bejin hissiyat evi hene biraz xo haydar be onu müsaade bikin ev zarur peş vedare ve böyle unuttum ben kerem ke kompütürate müşter kariye avajı nizanım çıkete telefonete şukrali binere ev meji demak televizyona nert demak öyle kompütüre nert meji disekine tişteki hazır te meji bitişte hazır tücari embejin nakeve tankası zorayı nakapte ve digre dereki demine gerek le zor be nav eğitimet nasime havlingemici mesela nav eğitimet düşoğlu sınav artık hınık sınavın ülka gışa çeydi yani ülka gışa mı yani gelik ülkat çeydi bi başarıya zaroka mukayese dikin navlika mesela Türkiye per geriye eğitima Türkiye'de nere ve mamustago hem mektebi anha devleti ve özel eji zarok ne 5 roja hafte 7 roja der mekteba yani veya dilemi değişi ama az Avrupa jî pergeriyam az çok Rusya jî az çok Arjantin jî wan darna hakikaten tu zaroka dinlerin net nav çar duvara dey mesela derza resmetel le parke çedik bak kelaka bahre çedik mesela Petersburg'e her perşem müze normalde müze en mezun sosyal dünyayı buri ücretli her perşem ecbon öğrenci vur bigere serbestlik tu öğrenciye hamal der ve divine mesela havala ve bu Kürdoloji dixuyne gellik derba hati van da nahanti Mezopotamya navmet jiyan devam kiri yüksek lisanslı kısar Kürdoloji var eder femdeki Kürtçi, Kurmançı, Kürdoloji çi
ام زاروکی خود خن ناف 4 دواره بری هفته 5 رو وان بوی هفته 7 رو و 4 دوارات ام دوین چرنا باشی هیم بهتر بشول هیم بهتر بشول هیم بهتر بشول و وقت گو علی کی داخل مجی جی دوین çıkış noktası digare çıkış noktası jی بوی چه بوی teknoloji Hocam evji tişki pır xarab yani Hocam mesela teknolojiye ya rast mesela belki tana seri xod ve meru ve ke saat ma tkare seri xod yani bahçe zaroka buy ev aynı usaya mesela nade bavek ji karte wastandiye ezaruk jil benda او كعلاقه فلان بفانه لي جبركو او برحته حتى توسا كو انهم تبيني كو ناخو تلفون دستوي هيا وجتنا خوارنه دوی نابری داد البته تکنولوژی باشی نباشی البته نه لسر به مسئله آرژانتین و یا وقت بیشتر ولاتن بیانی حقیقتا از وقت بیشتر سیستم و پرگالا پرورده یا ایتیم هم دن درکی جبر کو مسئله که بسری خو مسئله که مهمه لی جواک یا جنب بیشتر ولاتن جدا تأثیری وان سر مجیجی هنه یعنی فرقیت وان تخیه هولی ام بیجی مثلا تباسه مزوپوتامیه کر ولات مزوپوتامیه بگره ین ام بیجی یه بالخانه بگره ین روسا بگره یا ام بیجی جین ولات سرما بگره اف تکو هی مرف چوات دنیای مرف 1-0 یعنی تأثیری که جواکی یا ام بیجی ولاتان جی هر سر هي نهاد دماكو ام بين زارو خات دنياي ام بيجن جيانوي درفه كو شرطوي جبری و ام بیشن امکان پر گرین خاطنه آماده کردن زارو وان حاضر رات که بله جبو فیربون آوان مجی پر او ناکه سروی دا مجی خود خبتینه او یک ام تشتکی دیزی تم بیر واد کن جزاری خواه بر پرسیاری دور تخن یعنی ام نایلن زاری ما ام بیشن دجیانه خودا بر پرسیاری خوجی هایدار ام جرات بجن فهمنا که و فلانه بوانه پچوکه نوسا ام تشتی وسا لیت کن یعنی او بر پرسیاری گرک جیانوی دا هبه وظیفه دیو باب مالباته جبو سبه بر پرسیاری زاریه زک تیر کرن نه دبین ام زکیوی تیر کن بسه دبی ام بجه کنچیوی نو کن بسه کمپیوتره کی بدن پیشاوی بسه نخیر او زارو بر پرسیاری خود بزانه به زیادتر باشتر یعنی جبو سبه جیانوی که بکار بله پیا بسیکنه بر پرسیاری یک مجی گرک لی زور به یعنی تشتی که درد که به برای اوش خوره چاره سری ببینه مثلا ام بیجن مامستای وان جبو خبات تشتی که دزاریه تیمال دیو باب جره حاضر تکن yani esas sistem manavi ev mamsta ku ve ber persyari de zaru debe ku bira bixapte bira şaş çeke ne şarta rast çeke bele dehcar ev şaş çeke piştir ev rastiyavi emvecin meji ve eveli ava be belki tişte ku ve nabere ev kışf bike hatta ve nabere dünyada insan ekidine ji haydar ne bele yani de kışfe ام بیشتر جیان انسان ده تشتیوار پر هنه زارو کی تشتکی دیتیه او تشتکی بالکش بیه جیانه ده هجه من مثلا لمكتبان هناك تست فلان بوانها مثلا بيجن اي كيوي نفسا اي كيوينا زيده اي كيو تكيمه امسا كاتيجوري جدكن وقت بيجن مروجي كاتيجوري دبن حقيقه تكيليا اي كيو او ذكاء ميجي وعقل حقیقتا هی یعنی یه تشخیص که راسته مرف چوال بیشتر کمت شد به مجی ناوی ارگانه یعنی ناوی هستیات عقل چیه مجیه zeka IQ zekayı IQ seviyesi zeka kapasitesi akılcı tişki farklı yani akılcı zekaya şekillenmişti bu gori zekayı akıl bir insan akıl dve yap akıl bir ama işte IQ direkt karşılığı ve seviye zekayı. Akılcı karşı mesela ki teçhibke. Bu yere göre peşiyat. Tabii yani herkes şekli güveyi. Dünya hani mesela zeka testi her yaşı çeydi be. Karşılığı IQ zekayı yani. Emkarım minaki kibab. Misalen hazar kağıt
perek yeki heye eva em bin zekayevi hinek insan jûyê hezar kadê xwe rojê panotekî serf dike ji wê zeka xwe aqlê wî hezarî yek e hinek 100 kadê wî serf dike hinek em bin 1000 kadê wî serf dike ew serfkirina wî aqlê wî ye yani ji zeka xwe îstîfade dike îstîfade kirin aqlê wî ye ez dixwazim vê havayî nizanim ciyê xwe digire nagire o tiştekî dîzî test wego test ev tiştekî ne realîst e yani tu pêşî çi bidî ber wê însanî ew test gora wî hatî hazir kirin ew gora wî ne pir objektif e ji ber wê yekê o dixwazim pir noktekî din bînim ziman zarî ku perwerdeyê da bi test em bêjin perwerda xwe dewam dikin mejiyê wan xebatê te dadkeve misalen mejî dema ku li tiştekî dinêre em bin bi hezara alternatîv têbîra wî labelê ku dest bi testê kirşon da 5 alternatîv têbîra wî li zanîngehê de wisa bû hocam şixêfe gerekçe divê ew çê bike ew di zanîngehê de ji ber ku berî xwe tê ku hat ÖSS hebû û ÖYS hebû rêzgenç xuya dikim em jî emrêm heye elhamdülillah emrê xwe te belî kir en az 38 hocam ca divê ew kê de me ev lê dinêre ku wê hêngê wisa bû ku min xewn didît yek ji min pirsî yani digo ya navê bavê te çi min digo kas şiqav vînim yani divê illekî me şiqav ve tabii ev vê meselê wek bêjin perwerde test û pergal her sal jî diguherin li Tirkiye hêja wek bêjin baweyeka baş lê dinêrin li Avrupayê dinêrin bikavî Tirkiye çawa werekirinê em ev jî meseleyeka dinê ye ya rast ez dixwazim werim ser vê mesele hocam yani meselek hakikaten balkêş ev vê mesele dixwazim vekim jî çikî wisa heye tune ya jî ev wek bêjin şehîr efsanesi ye xeyalin çîrokin vanakê dibêjin ku yekê însanekî ku ji mejiyê xwe sedî şêst sedî hefteyê bide xebitandinê ji dûrîtî ve dikare nesneya tişta dikare xwar bike ya jî dikare müdahîl bike hakikaten li meriv li zanistê binêre li bilîmê binêre tiştekî wisa pêkan e mümkün e yani yani ev teoriyên bi vî rengî ya jî em bêjin gotinên bi vî rengî hêza aqil tenê nîşan didin çawa meriv bilê bike vê yekê yani rastî tişkî were îna me ez şahit nebûme metafîzik dibên ya yani zaten sedî sê değil mi aqil zeka me jî dişxulin sedî sê sedî pêncî şest berê ji mer digotin berê em bibûna doktor digotin sedî bive de em dîn bive mesela Einstein de mejiyê Einstein ne weka mirovên normal e yani zêdetir dixebitî ew jî sedî 20 çikî wisa ye yani tişkî were dibên ama wî havî yani bu aqil veya rak û tişta hesin xwar bike yani gorî bilîmê ez nakef zerêm nizam hoca dibêje ama gorî bilîmê gorî elmandina me nakef serêm ev me jî tişta dema ku difikire em bêjin hinek îsan qala kuantumê dike nizanim tişta dikin ev Marlo Morgan li Avustralyê dere nava aborjînan de jiyanekî wî derbas dibe wê derê mînakekî dibe dibe zilamê yekê aborjîn ji 16 kilometre dûrî ve mesaj ji hevala re şand yani em bêjin çûye neçîrê dibe el filan noktê min tiştekî wa neçîrê da bi dest xistiye el filan noktaya me bigîjin min 16 kilometre wek telepati yani mejiye de mesela hinek tişta em difikirin yani çikî wisa rast e yani çê dibe hê ku nayzanin gelekin ji ber wê yekê em kelîme pir ewa ciddî bibin dibe ku ne rast be mesela hinek tişt hissiyat em de jiyan em de dema ku em yekê carna difikirin em êjê dikin bi sala em wî nedîtiye labelê way em rast ê batin ya jî tiştekî em difikirin teyê ew li me qewimê yani gelo evana çi ne hê divana de tiştê ku nayên em bêjin tasvîr kirin gelek hene belê ji ber wê yekê
em tomete li xwe û jiyana xwe rastiya xwe bikin ana da hê zû ye. Lê mesela hêjeyê Ama min tişkî were mesela trans em divên. Mesela Caferiyat wan dikev transê pişîşa dixwe devê xwe Dewûzê lê dixe. çîk dibe mesela Hintli hene nav agir dimeşe nav pîzota dimeşe Yunanistanê jî heye. Yunanistanê Hene, Çînê hene, Pirciye hene. üst seviya hipnozu. Mesela dixwe hipnozu diranê wî bê agri kesici dikişîne. İşte were konsantrasyonê transê bê zeka. Ev yani normal zeka jî tu wî koşullandırmış bike tu wî têxi transê tu wî têxi hipnozê gerçi karı normalde bir insan ki tişkini karı bike karı bike. Hani ser mesela Fetha İstanbul diven ya çen kilo bomba raştı barut raştı biriye falan. Çanakkale bu mesela. Evet, mesela Çanakkale Çanakkale'de orada konsantre ve bavriya yuptiş ki mesela imana yuptiş gibi yani inanca yuptiş gibi veya karı bike yani ser kuvveta xwe zedetir karı iş gibi ki veya ne bağlı zekayı ne bağlı akıllı bağlı konsantrasyonu aynı tişt psikoloji yani xun jî jenayê Dembûzê lê xwe jene. Tişekî wisa Hindistan jî örnekê wan heye alî İranê jî hinek dînî rojê wan hene wan de çi veya konsantrasyon trans yani hipnozê jî ama tabii mesela hipnoz kapasite hipnozê jî alaka bi zekayı yani insanın zeki rahat hipnoz dibin çalışmayı var yani yani. Ne bu da bilaksı ya tersi ya. Ne çalışmayı var yani. Hipnozda mesela bilinç değirtini. Tamam yani mesela ne girtin? Farklı bilinç alana bilinç ki farklı vak havve tişki farklı yani. Alanık farklı değil ne girtin. Bilinç girtina bilinç emrine. Bilinç gori inanca ve dünya gidine evci ne girtin. Derik dibe yani bilinç ne girtin. Hocam tego bilinç ne girtin mesajı katı bu kaz ve mesajı bivinim. Yani insaniyet mesela ve komajit tışna fehm bikin his Jder ve dikin. haydar. Çaviyan cana hisirten. Pır insan haberdaye dibe der ve çid bu eji haydar. Bilinç seviye ve farklı bunamen meseviye ve heye farklı bunamen heye ama bilinç ne girtin. Mustafa Özer mesela şandiye jmara ji İzmir'i gotiye Kuremin 15 dakika kalbi sekini. Megoya bilinç ne girtin yani 15 dakika literatürde da az borum. Hendek keme yani 15 dakika keme yani ne tişki normal yani ama yani tişki tişki tüne yani dibi fazla da xunler meji veya tişki mesela permezne yani. Dibece sadi de hücri ve de zirar çebi. Ta hipoksi demini B oksijen kalıcı hasar demini yani. Mesela umazın bunu az varım tesire kazayetir elektrina. Mesela cerebral palsy. Cerebral palsy var. Mesela demek uzaru dünyaya henek uzarıya da embejin demek ki bir nefes demine. Divana da ev problem çeydi be. Ev problem. Nöron kaybı çeydi yani. Problem çeydi be. Henek kisane kuatine bağmen mesela gotine ev Türkiye'de ben keçi boynuzu pekmezi. Ev eko sar te çekirin. Yani ne asrandı sar te çekirin. Go Bremen ve havayı bu go me ve havayı meviya evkir bekarani yani feyda henek tişte heye hizmet arast. Bele. Yani bira malbat ne bejin ev tişlime kavmi o şukura çare bira levi gerin. Bele. Çarevi hene. Xoşga kama mesaj şandiye evji lime temaşet ke nahad beje te mesajı mene xol mesajı te nava programı da maxwande vak bejin heneki feminist mesajı mera dişinin divan feminist da mesela ev ya jembejin netewperesti milliyetçi henek tiş dikevin peşya her tişti ve henge mesela aklı merva dereki de sekine yan embejin em dikevin asta kadine ejber ku
نه روژه یا جی نه وقته که Ez birakê xwe re tiştekî bibim. Pîrek tev taca serê me ne. Jin. Tev taca serê me ne. û bi navê wan jî em nikar aqil em bêjin fikrekî cuda bînin ziman. Yani jiyana xwe ew çi biryar bidin gore jiyana wan ew rast e. Em wê hawayê qebûl bikin. Ji ber wê yekê ku jinekî xwe di wê warê da em bêjin rastiya xwe dîtiye bira rastiya xwe de bimeşe. نه نه ام وی نباشی Evet. یعنی چوا چه دبکو تشکی وسا دکوه پیشی هر تشتی yani ne تو پرستیه داشی مثلا ملیتçilik داش مر دنیا جی مر دوارندin داشی مثلا مر زاروک کی پر حز دکه yani gelek tişte merval وقت پیش دور عقل مر حرکت و تفکر خود که تشکی وسا ممکنه مر وجه خلاص ده Tiştê dinê re dünya dema ku tiştê ku dünyayê dikîjin me em wan deriya bigirin wê deriyê vekirî bêlin ew derî de çihat em wî qebûl dikin. مالی بله Yani esasê wê ew e. مالی Mesela li dünyayê hinek qewm hene ku mesela ji wan yek Japon, Orus, em bêjin welatê İskandinavî xwendina wan xwendina wan gelek zêde ye. Mesela Japon sal zilamekî navber 40 kitap dixwîne. Orus 30 kitap dixwîne. İskandinavî 30-40 kitap dixwînin. از فوتوغرافی کی زبینم سر اکرانه Belê. وقت پیش عبدالله خوجم دوی فوتوغرافی دا وقت پیشم واقعا که بالکشه نوسا Geç vakası. Geç vakaya geçe evvel وقت پیشن ولات بیانی دقومه اوینا او دسری ویدات شد میجی ویدات شد Veya işçi reya treniye burada dinamit takine. Dinamit zud takı. C olay takı veya C olay. Normalde zlam ki fakir gariban yani gariban derken yumuşak huylu diyen ya. بله Yani ne var saldırgan ne var denge xwab heyl nake. O xota dinamit zud takı hesinik çavevi çepe dikeve u prefrontala wî jî derdikeve difire yani var یعنی پرچت که او کی perçanakî işte nav mecîd dere ama Derbas xota dibe. nav mecîd derbas dibe prefrontal korteksa wî harabiyet çê dike mecî perçanak zaten 10 saniyedir radibe dipeyve yani yaşamsal belirti dibe ya xera nabe بله û xwe li erebê sar dibe derê tedawiya xwe dibe çavê wî zaten divînin kor dibe meciyê wî perçe nabe yani namre ama tabiata wî değiş dibe gelek sorî ser vî awî tê dibe ev şiddet çawa çê dibe yani xweber çê dibe tabi şiddet jî em pir genetik e ama xerabûna mecî jî insanê meylê şiddet dike em pir jî divî nexweşat divîne xweta piştî prefrontal korteksa wî xerabiyet çê dibe bağlantiyê wî çep û rastê jî xera dibe yani çünkü me goya bağlantî me jî dendritik her nöronik dendritik dişîne her derê wî awî vîya dibe werê kufirbaz pir xebera dide pir şiddetê yani zû sinîr dibe û dora xwe dixe velhasıl şigulandina zilam ki çalışkan mirov çalışkan buna wî devam dike ama dibe meyla wî şiddetê zêde dibe xebera dide an dibe antisosyal antisosyallik berçe dibe bir de asosyal antisosyal her du pev bir karıştırmış dikin antisosyal insanı böyle şiddetli haz dike keyfi haz dike uyuşturucu distinir insan adığı diziye dike bana antisosyal xwe zarar dedi mesela cilet millete bir de asosyal insanı suskun fazla napeyve daketi yani fazla karışına var veya işte bu antisosyal bir havit normalde antisosyallik özellikle genetik yöne izledi ama hatta mecî vek veya xera bive yani özellikle prefrontal cina mühim vana hasar bivîne antisosyallik çê dibe hatta kafa tasiye veya anal müzeke ve dişerin yani böyle psikoloji psikiyatri kıymetli جای من ام هاتن دقیقه کم ما بسا گوتنه داوی ام بیجن جبرکو همه بگرم هک رازی نیدر جار خب باشش بو میجی یعنی مامستا گو شیدت
rasta genetika wî heye labelî şertê jiyanê zêdetir pêşin. Mesela Indiyanê Amerîkê berê dizî nizane, direw nizane, xirabî nizane, zirarê nizane, heywanekî zêde nakuje, xizmeta malbatê xwe de ya zarê xwe de ye ku Ewropî çûn wê derê şûn da hînê van tişta bûn. İskandinavî 100 sal berê li dunyayê ê ku sûcê wan herî zêde qewmekî bû, ana zarê wan direw nizane. Tiştekî bikar bînin nizane. Yani em van tişta zî bîra xwe baştir e. Me tiştî bîr kir artık programek de em vên bernamek de ser aşkê me jî çi dibe? Aşk bağımlılık yoksa obsesyon vesvesake yoksa tişki per normale tişki çavayı vakt nama ez borim ve mijara meji mesele haber bidin evjara meser ziyade ser aşkı em yapsakının malav ava be un hatım bu meyvane me doçent doktor Hilmi si ilo meyvane bu serserim serçam rahati hejay malata ava be doçent doktor Abdullah Abdi ilo meyvane bu psikiyatrist malata ava be hejay serserim serçavem rahati malav ji ava be ko tamaşavan hejay bu meyvane me حتی و ساعته ام به هفدور ابون انشالله برنامه که کو قیمت کو خواخه هر وها و وقت بجنج بو برنامه تماشا بو خواخه و پاش دا هیویت کم بقدر قیمت بو مالا و اوابه هفته وره روزا چهارشنبه دیسا ساعت 11 نیوان عمل گل هفدوبن افجار به مجارکا جدا به میوان جدا حتی و اینگه وینی خیر خوشی دا شباش